Almanya fikara xwe derbarê êrîşa Tirkî li ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê derbirand. Di heman demî de parlamenterên Almanya pirçekirina Tirkiyê ji aliyê Almanya ve red kirin. Ulrike Dîmêr, cêgira berdevka hikûmeta Almanyayê got ku welatê wî çaveriya raportên derbarê êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê dike. Daxwaz ji hikûmeta Almanya kir ku bi tu awayekî Tirkiyê pirçek neke û rê bide derbasbûna alîkariyên mirovî. Her wiha Dîmir amaje da dilgiraniyên Tirkiyê derbarê parastina ewlekariya şer'î ya sînorê xwe li gel Sûriyê. Ji aliyê xwe ve Jürgen Hardt şarezayê karobarê siyaseta dervey ya Partiya Yeketiya Mesîhî ya ku Angela Merkel serokatiyê dike, daxwaz ji NATO kir ku bi zûtirîn dem rêkaran li hember êrîşa Tirkiyê li ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê bigire ber. Ber ku Almanya bi tenê nikare fişarê bixe ser Tirkiyê. Her wiha Jürgen Hardt got ku divê mijara êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê di civata Encûmanê Hevpeymaniya Bakurê Atlasê ango NATO bê gotûbêjkirin. Eşkere kir ku di baweriya wî de ev êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê binpêkirine ji yasayên navdewletî re. Her wiha berdevkê karobarên siyaseta derveyê li Fraksiyona Yeketiya Mesîhî li Perlemanê Elmanya da xuyakirin ku divê em çaveriya raportên derbarê rewşa Efrînê û daxuyaniya hikûmeta Tirkiyê bikin. Berî ku ti biryarek derbarê şandina çekan ji bo Tirkiyê bê standin. Ji aliyê xwe ve Rolf Motisnêr şarezayê karobarê derveyê yê Partiya Sosyalîsta Demokrasî li Almanyayê dilgiraniya xwe ji karînana tankên Almanî ji aliyê Tirkiyê ve li êrîşa ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê nîşan da. Her wiha Rolf daxwaz ji Hevpeymaniya Bakurê Atlasê ango NATO kir ku êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê gotûbêj bike. Ji ber eger heye êrîşa li ser Efrînê bibe kêşeyeke navdewletî. Sara Wagenknecht, seroka fraksiyona Partiya Çep a Almanî daxwaza rawestandina pirçekkirina Tirkiyê ji aliyê Almanya ve kir. Her wiha daxwaza vekişana hêza Almanyayê ji bingeha qoniya li Tirkiyeyê kir.